Dem baş dubare guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê wek her pêncşem em rohniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro ji me behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurd Ferhad Şefîq. Berhemek bi navê Ev Der Xeta Sor e derxistiye. Bêtir agahî me ji hunermendê xwe nas bikin lê destpêkê ka em bi hev re li strana wî guhdar û temaşe bikin. Ta ku têkilî bê amadekirin. Ya hunermend xwe kêm nebîne, hunermend dikare cevhakî bi rê ve bibe. Her kes bila dizanibe dijmin ji sloganên dayikên me tirse ev der Kurdistan e. Oxlo em hene em hene em hene Bes pişta me bernedin law Pişt me bigin em hene law Tehaluf çî law çî law. Ev der xeta sor e, ev der Kurdistan e. Ev der xeta sor e, ev der Kurdistan e. Serî min a çimînin ya mane ya nemane. Serî min a çimînin ya mane ya nemane. Ev der Kurdistan e Serî min a çimînin ya mane ya nemane. Belê, niha jî hunermend Ferhad Şefîq bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş mamoste Ferhad. Sibê de baş Kurdistan, sibê de baş dezgeha bûyer, silav û rêzê min ji bo we teva. Sibê de baş ji bo berxwedana Rojava. Belê gelek spas mamoste Ferhad spas ji bo te û pîroz bi berhema te yî nû ev der xeta sor e. Her sax bin, ev jî wek erkekî li ser milê çi kesê ku stranbêj bi, hunermend bi, ev erk li ser milê me ye û Belê. Em bi hêvî ne cê razîbûna we bi. Baş e mamoste berhemek xweş e. Destpêkê de em nas bikin ev berhem ji bo derkeve ji kengî til ser kar dike, çawa gotin û awazê wê hatine amadekirin em ji te nas bikin. Ez ez karim wilo bi gundîkî biştexilim. Belê kerem bike. Ez hatim seredana welat ji ber gê Ev bûyer çêbûn min tehmûl nekira li wir li Elmanya bimînim. Ez niha li welat im. Serê sibê rabûm ez ketim rûpelê sosyal medya. Min dî çi çêdibe û kuştin û talan û ser serê miletê min wilo bala min kişand got ez jî bi saza xwe ez xebatekê bikim. Ma navbera saetekê saet û nîvkê muzîk gotin hazir bûn. Kekê min Tariq Mîrza bi mir texsîr nekir, birayê min Kawa bi mir texsîr nekir, kekê min Şelal bavê Ehmed wî jî bi mir texsîr nekir û me karê xwe xelas kir û mala we û awa ava. Belê. Ji xwe gotin û awaz yê te li mamoste Ferhad. Erê. Belê, tomarkirin û stûdyo ji xwe mamoste Tariq Mîrza silavê me ji bo wî û bo hemû kesên ku kar kirine di vê berhema han de. Niha armanca derxistina vê berhemê nexasim ku em di heyameke dijîn, qonaxeke dijîn, qonaxeke şoreşgerî ye li Rojava. Çima te xwest ti stranekê di vî wextî de derxîni mamoste Ferhad? Ez dibînim wek ku erk ser milê xwe. Bi êş û azara, bi kêfê ez kurê vî miletî min, kurê vê axê min. Belê. Belê, tu dibînî hunermend jê tê xwestin dema ku welatê wî û gelê wî di qonaxeke hestiyar û wiha derbas bibe, gerek e berhem bêne derketin. Bala min kişand dîmenê klîpê yan foto klîpê ji xwe. Bi destekî teraştiye tembûr û bi destekî teraştiye tiving. Rast e belê. Te çi dixwest bi riya vê wêneyê bi doxuyanîkirin? Em şer naxwazin û em naxwazin kesik bêşi û em hêsirkê şavê dayikê bibînin. Belê. Gi kurdê me bin yan ne kurdê me bin jî çi pêkhateyê ê deverê bin. Belê. Lê wextê ku şer bê ber deriyê me em şêrê şeran in. Em govenda xwe jî digerînin em şerê xwe jî dikin. Belê. Baş e, nihat li Rojavayê tê bimîne heyamekê tê vegere Elmanyayê yan çawa mamoste? Rewş zelal nebe ez ji xwe êvara zidirim ji bo moralê şervana ez derdikevim bi tembûra xwe ez jî wekû wacibê xwe goreva xwe ez dikim. Belê. Baş e. Niha berhemên te yên bê ti berhemên din henin tê niha kar bike li ser wan yan te vê berhemê derxistê heyamekê raweste? Na wela ez narawestim. Ana baş proje li ba min henin û min wekû henek min ji gelek mamostar got min got wela wisa hatim Ez li welatê xwe vegeriyam û sê çewal û nîv stran me anîne. Sê çewal. Belê. Erê bi Xwedê. Gelek spas mamoste Ferhad hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Ez peyamik me hêz dixwazim bigînim her kesê ku xwe bibîne kurd peyamik min ji bo wa heye gelî bira. Piçkî vê dema gem tê de dûrî ez eziya partiya kevin dem dema yekîtiyê ye bijî kurd bijî Kurdistan bijî yekîtiya miletê kurd. Belê. Gelek spas ji bo te tu dawiyê tu bixwaz tişkî bêje fermo. Her sax bin peyama me diriya Belê. Bûyer FM re îşallah wê bigihê miletê me û îşallah em her mê bi ser kevin. Bijî Kurd û bijî Kurdistan. Gelek spas ji bo te hunermend Ferhad Şefîq bi riya telîfonê tu bi me re bû me behsa berhema te yî nû kir ev der xeta sor e. Bila hunermend xwe kêm nebîne, hunermend dikare cebhakî bi rêva bibe. Her kes bila dizanibe dijmin ji sloganên dayikên me tirse ev der Kurdistan e. بس پشتا ما بەرنەدە لاو پشت ما بگن ئەم هەنە لاو تەحالف چی لاو چی لاو. Ev der xeta sor e, ev der Kurdistan e. Ev der xeta sor e, ev der Kurdistan e. Serî min a çimînin ya mane ya nemane. Serî min a çimînin ya mane ya nemane. Ev der Rojava ye, ev der Kurdistan e. Serî min a çimînin ya mane ya nemane. Şerbê te ber derî em şêrê şeran e Şerbê ber deriyê me em şêrê şeran e Me bi xwînê daniye dîrok û destan e Me bi xwînê daniye ev dîrok û destan e. Ev der Rojava ye, ev der Kurdistan e Serê naçimî ya mane ya nemane. der Rojava ye, ev warê şêra ye. Ev der Rojava ye, ev warê şêra ye. Go ser bi seriyê be şetar e goristan e. Go ser bi seriyê be ji neyarar goristan e. Ev der Rojava ye, ev der Kurdistan e. Serî naçim.